Hinek behsa karê xwe bera bike. Wele karê me me berê tendûrê de dipêjand. A nika ji me xwe firin sendiye min firin de dipêjîne. Wele çi bê xezûrê min 25 sala muxtarî kir. Ez bûka wî mezin im. Wele vira gelen gidenê me zehf dihat diçûn. Nika da nayên hemşire dihatin, doktor dihatin, memûr dihatin. Wele nika da çeysa tune. Ev hatin da îro? Erê hûn ser çava hatine hûn îro hatine. Tu çend sal e vê malê de kewanî? Wele ez 25 sal e vê malê de kewanî me. Bûka mezin ez im. Dû min re sê jintî hatî. Wele. Jintiyana ka ku ne? Ew jintiyana ji hem îsal 4 sal em cihê bûnin. Her kes ber malê xwe ne. Wele çi bêjim de. Lê belê min nanê te nêrî. Ew nana ne nanê top e ne jî yê loş e. Nanê nanê top e. Ez erê erê ewa nanê top bi ser. Bira hinekî firin sor bibe ez ê nanê loş lêxe. Erê. Sêrî de ev notarî tendûrê nîne ne. Nanê tendûrê pêşiyê loşa lê dixin paşê yê top. Loşa lê dixe paşê nanê ew lê dixe. Hûn ji kî derê ne hûn ser çawa dinin. Lê belê ez dixwazim tiştek te bipirsim ku tu vî karî dest pê kî bikî hewce ye ku tu tena nikarî gazî cînarekî kî. Ew cînara te niyalî te dikin. Erê cînarê me erê erê wele hey. Cînarê me jinkê min tê yalî me. Wele îro jî îşê wan hene. Ez tenê dipêjim. Çend roja carê gelo tu tiştekî hatiye? Wele panzdeh roja carê, 20 roja carê. Têra we dikin hûn çend kes in malê? Wele du bûkê min Stenbolê nin. Çar ziyarê min Stenbolê, qîzek min re Stenbolê dixwîne, yek Qersê ye. Wele du bûkê min şikur henin. Lê ew vî nanê qet wan re jî dişînî? Erê wele ez dişînim, e dişînim. Wele lê hez dike, kurê min mezin lê hez dike pir. Bûka min mezin pir lê hez dike. Wele ez wan re jî dişînim. Çi bikim da du kal pîr bebekek min piçûçik heye. Çawa bebeka te xwe ye? Erê wele. Newiyê te jî hene bebeka te jî? Min şikur heye newîk min jî heye. Erê wele. Bebeka te ye. Çend meh ye bebeka? Bebeka min du salî ye. Du salî ye. Du salî ye. Hinekî tê bêjî ê pêce bûye. Nanê te çi xweş e. Nanê tendûra min hinekî sar bû firin. Tu çend sal e tendûrê derbasî firinê bûyî? Wele va du sal im. Lê eva kara firinê da baş e qolay an tendûrê da? Na na kara firinê da baş me re. Berê tendûr dûv û dûman bû dike serê me yanî nika daha baş e daha qolay e. Lê belê ez te re tiştekî bêjim ya lê agiriyê jî eva firinana gelek dîtin. Te hinekî gere te ev pey firinê re tu notanî karê tendûrê erdê çêdikî. Maseke ha nîgê bilind tu xwe re daynî. Rûniştî nika hevalek min ê bê yalî min bike em rûniştî ewayê pehm bike bê mane ez jî firinê de derxe. Tu meriya va rind e. Te tu meriva re rind e. Ca nika hê nehatî. Masa te nîgê wê hew yana te yê xwe re pê çêkira. Masa min dem wê qey yek rûdinê yek ji pê bê mane firinê dew dike. Xeyncî vî karî îro karê te gelo heye tune tê çi bikî ku eva kara xelas. Wele va kara xelas bibe em her heywanê em her heywanê xwe alif kim em yemegê xwe çêkin a mêrik şika dagirtî ya mava xwe xwe ke nika kanî teqiya kanî çêdike wele min jî hîşt ez hat ziviyê sekinî Heqê dîna me jî qey. Guşa te kê lê dinya? Guşa min jî birî mala tiyê xwe mala tiyê min mîze dikin. Kuru keç? Keçik keçik. Navî jî Ela ye. Kêfa te ew ê demê. Erê wele. Zarok çûne ya en piçûçik 17 salî ew ji Qersê dixwîne. Ale ya mezin 20 salî ew ji Unîversîteya Îstenbulê dixwîne. Te ça baş kiriye, te çi rind kiriye vê paşê de. Erê wele. Nesîb qismet. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Merheba ser çava ser sera navê min Kever e. Ez taşnîgê rû dinê mê. Sê bûkê min hene Îstenbolê ne qîzeke min heye Îstenbolê ye. Wele qomşiyê me giçîne hema em kal pîr mane. Xwedê sonya me xêr ke. Xatî te got zarê min giçûne bajarê mezin tu xalo têna vir de mane. Erê ez xalo mane wele em dêwêr xwî dikin, em cûcika xwî dikin, em misra xwî dikin. A me vêsê Misir şerjî kine bûka reşandine Îstenbolê. A bûka min e mezin êretmen e yê dijî her kes ev qadin in. Çend newiyê te hene? Heşt newiyê min hene. Heşt. Çar, çar fayke çêkirine, ma çar. Mane. Min çar çêkirine, çar jî mane ez ê gişta re giketine sirî. O de wele da ew gund e, gêçima gund e em nîn lê dixin. Tu tendûrê de nîn lê dixî? Erê ez tendûrê dixim, çîçêl çê dikim, ez şîr maşînê dixim, dêw dikilêmê, ya rûn bû kar şange, toraq şange, bû gund dimînin dê nerinde. O diçe Îstenbulê jî siparişa de dê mer nîn bişîne, mer toraqê bişîne, mer sawînê bişîne, mer şêkir bişîne, goştê qaza bişîne, goştê cûcika bişîne. Gişkî hema doyişin qet tênê yalî te dikin? Tênê tênê, bûkê min biharê tênê. Salê yek tê dikevine sirê, biharê tênê em nîn davêjin, em ekin tîkin dikin û tênê şixulê xwe dikin, payîzê hasila xwe hil didin diçin. Salê yek tê. O salê bûkek tê. O de wele gêçima me jî ha ye. Ez qîza baş koyî me, ez redkî me, navê min Kever e. Ez qîza Nûroyê Hesenê Eyo me. Tê ciya xwe. Navê diya min Naîme, navê bavê min Nûredîn e. Qîza Naîmê yî. Sa bêje. Her kes navê bavê doje. Gere berê navê diya. Dîne ez bavê xwe hez dikim rehma Xwedê dê bavê we gişta we bavê min çûye ber rehma Xwedê dê bavê we gişta we Xwedê we gişta huzûrê bidê mutlulixê bidê me gişta tevayê Xwedê me îman Quranê mehrûm neke. Xatê ez dinêrim te destê te de nexşek heye. Ev nexşe tu hema hişê xwe de dêdî ser çê. Erê ez hema hişê xwe de çê dikim. Qomşiyan vaye el şaxatiya te zehf zêde ye. Zehf çê dikim. Faykê ziyar Na gedekî min min sê gede zewcan yek bêkar e. Min jê re danzdeh fakî ziya re çêkirine. Cêz vira. Erê patîk pênce hew pêşgîr ne mazli xaça te gi çêkirine hazir kirine. Xaça min yeke şeng e setê nîşan a. Erê wele de em şeng in hero taqetî me heye em şeng in da taqet. Lê xatî tu dibêje ez têrîş dinêrim ez xalova. Êvarê ku rû dinênê yek we çay çêdike yek we taştê de sivrê datîne. Qe xalo yalî te dike? Na na xalo yekî bêçare nake. Xalo xwe re nawne na ez ne ma. Sêrî da hîm kira. Ê da min sêrî da sa hîm kiriye ez dê dê te ez ha hîm kirim ez çi bêjim. Lê te got gava dinê te got ez yar baş koyî me. Te xalo çawa hev didît? Mala bavê min hat vira. Mala bavê min baş koybar kir hat vira taşnîgê şeş sala ma ji ez vira da me mêr çûne niha Akragê din ser Derînos köyî. Car di çûne Akragê. Lê xalo te xalo hevde hez kira? De wele me hev hez kir da em qîzin. Bêje behsa wê bike. De da me Çi hevde nas kir? Wele em qomşiyê hev bûn û de ez teze hat ez mala bavê min serê biharê hat payîzê gustî min da kirin. Û de xalo ez dît ez qîz dil wî kete min ez xweste. Dilê te ji ket û xalo ez. Da mecbûr da mecbûr em çi bikin. Wele. Wele xalo serê gelhê xistiye ha. Te jî sa ez sa bawer im. De wele da niza. Lê xatî ev cînarê te dojin Di xatiya be kever berê kulam jî digotin. Erê wele ez kulama dêjim min digotin. Çima tu kerema xwe me re yekî kulamek bêjî bavê me bê pêşberê me we çi tê hişê te wê bijî. Erebê oro kuro gede zêjine gulê em lo nenê rizê em. Ere wezê tok rehana devê gelê Hesen begê wê wê lê qelem sizêm. Ez ê hecî gava çav hiba dilê rezîl kevin ma tabelekî ke berfê him dê helê lê him dê rizêm. Erebê stêrkê rûbarî esman awa wa lê ji çi dêjin. De gomerî nedaneke kerê lê neke gijin. Heçî kesê dilê xwe mêr dike birader gûşê milê. Merheba ez dikarim we her dika ji nas kim navê te xêr. Rabia. Rabia, xuya vê malê tu yî? Ez im erê. Xuya vê malê ez im, ewa jintiya min e, ewa ji bûka tiyê min e, ewa qîza min e. Hatine me mêvantî. Wele min ji wan çak çêkiriye. Te gazî wan kir ama xwe hatin. Na wele xwe hatin. Em ha hev tênê diçin. Em da sürekli nav hev dane tênê diçin. Em ha tev çay bixwin, tev nîn bixwin. Em nîn lê dixinê, tev hev lê dixinê. Em jintî pir yanê hev hez dikin. Na lê xwişka. Erê mîna xwişka em da her yek derekî hatine. Qe me da berê hev nas nedikir. Wele em hatine vira jî em heşt jintî ne. Em pir hev hez dikin. Wele em wisa hev tênê hev diçin. Ew heşt jintiya gi cînarê hev din û. Erê hema xezûrê me em gi cihê kirin hema gi kirine rex ew kurê xwe. Got bira kes kesî neqete. Wele Xwedê tengayê nede tengayî kişî hew em gi hev da diçin tênê em yalê hev dikin wele da em dest avêne hev nexweşî hew em hev tên diçin. Def dehatek hew em dîsa sa dikin. Di meha berî wê dehata kurê tiyê me cotek hew wele me gişka nan çêke me 20 sîtil dane ser me jin tiya gi çêkir. 20 sîtil nan me jin tiya gi çêkir. Em yan êsa hev tênê hev diçin da em rind in yan em hev hez dikin. Navê wê xwişka min jî ez hîn bim. Navê te xêr? Rahîme. Xwişka Rahîme. Tu jin tiya mezin î gelo? Erê. Birincî yek mezin heye dinê jî ez im. Tu ya duemîn î? Ya ikincî. Erê ez wê ji meztir im. Ya mezin ka ku ye? Ya mezin xesiya wî mala xwe ye. Mala me wî aliya ye. Ez hatim mala tiyê xwe, mala bavê min e, mala xezûrê min e. Erê ez hem qiza malê hem bûka malê ye. Erê ke. Lê hûn dizî jin tiya mezin hatine arekê ez anha vira radibim diçim xeberê dime dojim wele dizî te hatine ba hevdê çayê çêkirine çito bê ji tişt çêkirine xwe re rûniştin. Na jin tiya mezin ji tê ha diçe da wele min saha sürekli hev tên diçe. Wele. Mala me dûr e. Em mecbûr em nîvantî bî wekî mala me nêzik em nîvantî nedihat. Me anha nedît. Hûn dizîka va hatine ba hev de. Zû bêjin hûn dizîka va hatine bi hûn çi xeber didin? Na na wele em em ha hatin me xwe ra da rûniş çayê xwe dê tê qe eva na nayne em bê mala xezûrê min giran e heyanê wan pir e bezdehanê wan pir e valabûna wan tune. Aja ewa îro vala bîye. Roja min got ez he mala apê xwe. Ez xwe re heneka dikim. Wele ez heneka dikim. Lê belê ez min bi tiştek daha merak kir. Gelo ku şerek navberê we de çêdike kî destê xwe serê kê dide? Wele şerek nav me de çêwe daîma jintî genelde ew jintiya destê xwe serê me dide. Yanê jintî gi ara me mêr de jî normal tartişma we yanê xasî xezûr pirtir jintî me savûnmiş dikin. Yanî daîma me heqlî dikin, da mesela me savûnmiş dikin. Allah xwe daye hevda. Erê, yanî wî şerê me daîma ewna mesela didine sakînleştirmîşkirinî. Jintî pir yanî me ew dikin xwedêtî. Lê dibêjin jintî xûnan tev hevdu duye, lê ku jintî tiştek bike kî xasiyê vedişêre? He? Qet te tiştekî sa kiriye? Wele me yanî xasiyê dizî rehma Xwedê lê xasiya me çûye ber rehma Xwedê sal nîveke yan ez me qet dizî xasiyê tişte nedikir xasiya me bera rehma Xwedê lê hinekî axsî û erê didît me tişte xasiyê ew nedikir yan ez em bên xasiyê ez hatim nehatim xasiyê ez hez kirime rehma Xwedê lê xasiyê ez pir hez kirime xezûr ez hez nekirime. Dûrê te genim wiha xasiyê te. Xasiyê ez pir hez kirime ez xasî digihîştine hev axraba hûn. Aja xasiyê ez pir hez kirime yan ez xasiyê pir wê jintiya me re îşkence dikir min nedîşt daima ez ketime harê. Vê dişart. Min nedîşt xasî pir here ser. Xasiyê bigote wê ya min re tiştek gotiye min digot na xatî me xasiya xwe re digot xatî min digot xatî tu neheqî. Qe wê ya da tiştek negotiye tu heqsiz yerinde çûyî ser. Daima yanê me wisa hev ew dikir wele niha ji rema Xwedê lê çûye ber rema Xwedê qîzê wê tune heşt kurê wê hene. Bûka şîna wê kir. Eynî qîza şîna wê kir xelk dinya alem hate şîna wê gişka digot helal e wele da bûkê wê ça şîna wê kirine. Ev karê çi ye tu dikî? Vaya de bona qîza, bona lawa, a de cihizê wan e, a de em cihizê wan dikin. Tu vî nexşî hişê xwe de lê dikî? Na, ez cihê cîna re tînim. Ez xwe cihê cîna re tînim lê mîze dike çê dike. Lê ku tu Mînak, mesela vî vî nexşî çêdikî, tu lûfikan nizanî. Tu dikarî hevdu biguherînî, yê cînareke xwe re patika çêkî, ber wê ya lûfa çêke. Erê em weqe îş dike. A de xwe re meriyê zanivi merû nade cînare. Meriyê nizanîvi jî ez cînare se mesela patika çêke cînar ji me lûfa çêke. Em weqe înin. Erê. Erê biguherîne. Erê. Hev dikin. Misal eva jintiya min patika nizane ewa min riyazma çê dike ez pê re patika çê dikim. Em ê qeydî xwe re hev de rê diberin. Yanî ewa me tune ne sixintî qe tune na me de em ne heft jin heşt jin tîne. Te xalo hez kir tu hatî? Na dayê min hez nekiriye ema gurîcî usulî ez hatim. Her nika ji vir re bikim. Ez gurîcî lê hez dikim ba daha dinyayê nadim. Min tenê severê kiriye. Hela min re behsa wê çîrokê bike. Wele de da berî me hev nas dikin em bêjin gundê me nêzik e xerbe digot da cem hev û dihatin diçûn diya xasiya min mesela qîza pa jina pa min ê qîza pê hev ne jina pa min hev dihatin diçûn me hev nas dikir wisa dilê me kete hev wele ayla min nedida piyê ji birê min hew gişk bûne yalîkê ez jî bûme yalîkê min got ez ê îlakî bikim. A wele min kiriye jî şikur cote kurê min e, qîzeke min lê heye. 23 sal e jî ez hatime. Tu dojî pêj pêj mêr tevî bavo şeş. He Xwedê rehma xwe lê bike pêj birê mi hewin pêj mêra mi lê ber xwe da. Her bijî te re. Birakî min tam şeş sala min re gilî nekir. Tam na zora min diçû ama da bû çû. Şeş sala min re gilî nekir sonê de da dîtin da mecbûren da ez çûme teze. Da min re gilî kir îşa niha jî mala bavê xwe de em delalî ez im. Em pir tê me hezkirinê ez im jî. Lê te pêk haniye ha. Te çi re kiriye? Lem pêk hanî ja bera tenê ku rab gi gi bûne yalîkî. Aqraba gi bû yalîkî ez bûme yalîkî. Dem got min bidin bidin û nedin ez ê birevim. Ew jî dixeyîdî ne çû Îstenbûlê min têlefon kir min got tu here Îstenbûlê bira ara te ayla te de sorun dernê tu here tu were ez ê te re birevim. A daha ew çû Îstenbûlê bavê we te xwezginçiyê min. Wele daha dan ez pê re nerevîm. Nedan ez ê pê re bireviyam. Wele te re her bijî. Her bijî te pir ba te pir bala min kişand. Ez kur xurdê me me we dilê we ketekê birevînin. Ez qîza xwe re jî dilê we ketekê xwe re birevin. Ez ê qîza xwe jî zate bime kurê wî jintiya xwe. Ku dilê hebe ku dilê hebe. Ji ez ya pir hez dikim da. Ez kurê wî ya pir hez dikim. Min mezin kiriye. Tuna tuna ku dilê dilê wê hebe bira bibe ku dilê tune. Ez her xwe kurên re jî ez dibêjim dilê we ketekê xwe re birevînin. Yani qe ew nekin çunkî de min ew ew xwe dît. Ezîz dile ha. Erê. Er, wele ez pey hatim da da ezîz ne ezîz ez hatim da 23 sal temam. Da ez pey hatim wele da maile gida yalî ke ez pey dil hatim da sonuşta. Xwe rengkiriya ku dest dikin dê bav nakin. Aynen min jî dest kir da min got bise. Wele naskirina we hemû ya jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava.